Bi sponsoriya Îranê û Kurdên xayîn îxaneteke din li benda Kurda ye. Hewlên Îranê wekî yek ji dewletên dagirkerên Kurdistanê ji bo jinavbirina take parçeya azad a Kurdistanê û ji her Kurdekê re bûye sêwan an ku Herêma Kurdistanê berdewam dikin. Îran bi awayek aktîftir ji berê hewl dide siyaseta xwe ya çêkirina hîlala Şîe bi jinavbirina statuya Herêma Kurdistanê cîbicî bike. Ji bo vê jî hin ji partî û rêxistinên Kurdî bi kirêgirtina û bi pêdana pere û alîkariyê din ew partî razî kirine xiyanetê li gel û welatê xwe bikin. Gelo Hîlala Şîe çi ye û ku derê bi xwe ve digire? Hîlala Şîe bi wê navçeya Herêma Rojhilata Navîn tê gotin ku beşek yan jî piraniya wê Şîe ne û Îran, Îraq, Sûriye û Lubnan bi xwe ve digire. Di sala 2005 an de têgeha Hîlala Şîe ji aliyê Şah Abdullahê Urdunê ve hate bikaranîn û kete di nav edebiyata siyasî de. Ya rast Hîlala Şîe behsa pêkhateyeke siyasî dike, ne demografîk. Ji aliyê demografî ve navçeyên Şîeyên Lubnan û Sûriyê ne dirêjahiya navçeyên Şîeyên Îraq û Îranê ne û Şîeyên Lubnan û Sûriyê piraniya niştecihên her du welatan pêk naînin û wek du welatên Şîe nayên hesibandin. Hîlala Şîe ji encama serdestî û desthilatdariya Şîeyan e, ne serdestiya wan a ya demografîk. Hîlala Şîe piştî ku Şîe li sala 2005 an li Iraqê hatin ser desthilatdariyê ji aliyê Şah Abdullahê Urdunê ve kete nav edebiyata siyasî de. Di vê salê de bi piştevaniya Îranê Şîeyên Iraqê bû cara yekem bi piraniya parlemanê bûn desthilatdarên Iraqê. Îranê di avakirina Hîlala Şîe de roleke sereke lîst. Hizbullaha Lubnanê rasterast encama vê siyaseta Rêberê Şoreşa Îslamiya Îranê Xumeynî ye ku bi îxrackirina şoreşê dihat naskirin. Hizbullah di sala 1985 an de bi alîkariya Îranê hatiye damezrandin û serkirde û şervanên wê ji aliyê Îranê ve hatine perwerdekirin û butçeya mezin ji wan re hatiye terxankirin. Rejîma Hafiz Esed jî di destpêkê de rejîmeke netewperesta Ereb bû, lê ji salên 1980 ve di bin serweriya Komara Îslamiya Îranê de li ser hesabê netewperestiya xwe meyla nasnameya Elewî qebûl kir. Bi kurtasî serweriya Şîeyên Lubnanê serdestiya nasnameya Elewî li ser rejîma Esed û hatine ser desthilatê ji aliyê Şîeyên Îraqê encama destwerdana Komara Îslamiya Îranê di wan welatan de ye. Di sala 2012 de bi pêvajoya geşepêdana Rojhilata Navîn heza Îranê ji bo bicihbûna li Herêma Kurdistanê zêde bû. Lê ji bo Îranê gelek zehmet bû ku rasterast li ser navê xwe li vir hebûna xwe saz bike. Tevî ku YNKê piştgirî da hebûna Îranê ya li vir jî lê girseya li dora YNKê kom bûyî sînordar bû. Îranê rasterast dizanîbû ku Heşdî Şe'bî nayê qebûlkirin. Artêşa Iraqê jî ji aliyê gel ve nayê qebûlkirin. Gelê herêmê ji aliyê çandî ve dikarîbû li dora rêxistinekê ku navê wê Kurdî be bicive. Îranê ji bo stratejiya xwe PKK li Herêma Kurdistanê û bi taybetî li Germiyanê wekî nûnerê xwe destnîşan kir. Kesê ku hinekê nexşerêyê bizane dikare peywendiyê ku ji Germiyan dest pê dike heta Kerkûk, Mexmûr û Mûsil berdewam dike û heta Şengalê diçe bibîne. Her wiha mirov dikare bibîne ku ev mişar heta Rojava diçe, yanî Germiyan xala destpêkê ya plana Îranê ya Hîlala Şîe ya di nava xaka Herêma Kurdistanê de ye. Ji aliyê xwe ve her kes bi têkiliyên berdewam yên di navbera YNK û Îranê de dizane. YNK bi awayekî ketiye di bin serweriya Îranê de ku nikare bi tu awa ji Îranê re bibêje na. Her siyaseta ku Îran dixwaze li Herêma Kurdistanê û li dijî gelê Kurd bimeşîne bi YNK û PKK'ê dide qebûlkirin û encamdayîn. Di berdêla vê yekê de jî Îran alîkariyên madî û çek pêşkêşî van her du partiyan dike. Her wiha mecalê hatin û çoyînê ji balefirxaneyên Îranê û Iraqê ji bo berpirsên payebilind yên PKK'ê re ji bo çûna Ewropa saz dike. Ji aliyekê din ve jî bi rêya îstixbarata xwe serkirdeyên PKK'ê diparêze. Li gor agahiyên herî dawî di civîneke hevbeşa aliyên Şîe û nûnerê Bafil Talabanî û PKK bi serkirdayetiya Îranê li mala Xez'elî emîndarê grûpa milîşyaya bi navê Esayîb Ehl El Heq ya Hecî Şe'bî biryar hatiye standin ji bo avakirina sê baregehên nû li sê navçeyên Kurdistanê ji bo bicihkirina Hîlala Şîe û zêdetirî qelbdana gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê û dawî anîn bi statuya fermî ya Herêma Kurdistanê. Zanyarî didin xuyakirin ku baregeha sereke wê li Rojavayê Kurdistanê û yek li Kerkûkê û yek din jî li Silêmaniyê bê avakirin. Her wiha pêwîst dike di her baregehekê de nûnerê tev aliyên şîe hebe û dabînkirina bûdçe jî her baregehekê re bi qasî 4 milyon dolar tê texmînkirin û tev pere jî wê ji aliyê Bafil Talabanî ve bê dabînkirin. Bafil Talabanî pereyê deryeyê sînorî û dahatên navxwe yê Silêmaniyê ji bo xezîneya giştî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê venagêrîne. Wan pereyan ji bo xizmetkirina malbatên şehîda, pêşmerge û gelê hejar bi kar naîne. Berevajî vê yekê di berjewendiya dijminên Kurdan de bi kar tîne û bêy ku şerm û fedî bike destê xwe xistiye nava destê dijminê Kurd û Kurdistanê û dixwaze bi vî awayî xwe biparêze. Rastiya Bafil û hevalbendên wî di dema xiyaneta 16 Cotmeha 2017 ya Kerkûkê bi zelalî xuya bû. Di vê xiyaneta dîrokî ya ku li gelê Kurd hatiye kirin de di çerçoveya cîbicîkirina pîlana Îranê ya Hîlala Şîe de 51% axa Başûrê Kurdistanê radestî dewleta dagirkera Iraqê hate kirin. Ya niha jî tê kirin berdewamiya xiyaneta 16 Cotmehê ye. Bi kurtasî YNK ji Îranê re rola desthilata Esed ya li Sûriyê û PKK jî rola Hîzbullaha Lubnanê ya ji bo cîbicîkirina Hîlala Şîe dileyîze. Çavdêrên siyasî amaje bi vê yekê dikin, Amerîka ji vê pêngava Îranê haydar e û beşekî li vînê serbaziyên Amerîkayê di nava Iraqê û li ser sînorê Iraq û Sûriyeyê girêdayî vê hewla nû ya Îranê ne. Amerîka dixwaze pêşberî vê pêngava Îranê bigire û Herêma Kurdistanê biparêze, ji ber ku Herêma Kurdistanê cihekî stratejîk û xwedî çavkaniyên xwezayî yên giring e. Ji aliyekê din Amerîka berfirehbûna Hîlala Şîe bi xetereyeke mezin li ser berjewendiyên xwe yên li Rojhilata Navîn dibîne. Loma wê her karekî encam bide ku vê plana Îranê ji nav bibe.